Temaşevanên hêja me bêhtir li ser rewşa Sûriyê rawestin. Me mêvandariya Mamoste Ebdulbasit Hemû cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî kiriye. Mamoste Ebdulbasit ev dema te baş? Dem baş çav. Pirsa ku xwe tavije holê niha liv û tevgera Rûsyayê li ser astê navdewletî û herêmî ku dixwazin projeya xwe li Sûriyê bi dawî bînin. Li gor nerîna we hûn wekû opozisyon projeya Rûsî û li gel ya rejîma Esed wê çi be li Sûriyê di vê rewşê de? Beriya her tiştî roj baş bo temaşevan e. Ser çavan. Û vê roja taybet jî şazdehê tebaxê em Emrekî dirêj û jiyaneke xweş û dirêj ji bo Serokê Cenabê Serok Mesûd Berzanî dixwazin û ara di heman demê pêrozayiya Partî Demokratî Kurdistan dikin roja damezrandina Partî Demokratî Kurdistan. Bi rastî jî bi rastî jî îro projeke Rûs pêşkêş dike ji bonî vegera penebera ewana wek projekê di Wezareta Derve û ya Ya berevaniyê evana wek raporekî pêşkêş kir wê çawa karibê vê penaberê Sûrî vegerênê Sûriyeyê. Bi rastî jî ev weke babeteke herî giring e di hundirê hevpeymaniyê de û seranserî Sûrî tevayî. Lê evana jî tê diyarkirin armanjê gelek tişt hene. Yek jê proja Rûsî dixwaze di çareseriya krîza Sûrî di hundirê Cinêvê de vegerênê Şamê li gorî nerîna Rûsyayê. A di dûa jî di bin sîwana her sê dewletên garantor Astana û Sûçî bêhtir di wî tîcahî de bimeşênê. Ewana bi rastî rê li pêşiya çareseriya krîza Sûrî li Cinêvê di bin sîwana Yekitiya Netewa de dûr bixê. Ev yek ji wa nerînê li ser nexşa Sûrî û ser xaka Sûrî cudayiya heye. Proja Rûsî heye, proja dewletên garantor heye û proja dewletên small group heye û qedera xelkê Sûrî di bin nakokî û berjewendiyên va dewletên ku îro bi rastî li ser nexşa Sûrî tersî hev tên û dijî hev tên. Lê wek îtîlaf. Mamoste hûn wekû hûn wekû îtîlaf we çi alternatîv projeyên alternatîv hene beramber van hewlên Rûsî? Helbet yanî kes ne dijî penaberiya xelk vegerê erdê xwe ye, mal milkê xwe yê esîl. Lê divê şert û merc hebin. Ya di dua beriya wê ev krîza Sûrî çima çêbû û çawa dest pê kir heta ev penaber derketin. Divê çareseriyeke siyasî bê danîn û mentiqa aram bên danîn da ku ev xelk vegerin çawa jiyan bikin, çawa garantariya mafê wa û jiyana wa bimeşê. Ê evana pir giring in. Lê beriya her tiştî gerek Rûsya bera ew penaberiya hundir û ku îro demografî tê guhertin. Îro xelkê başûr diçûne bakur, bakur diçine derê dîtir. Tevlûheviyek heye ew bi rastî divê ew çareseriya nakokiyên îro penaberiya di hundirê Sûriyeyê de çareser bê heta ku beriya derve were. Lê hûn dizanin jî îro ev penaberê Sûriye nêzîkî 9 melyon kes derve ye. Û 4 melyon jî di hundirê Sûriyeyê de penaber bûye. Lê helbet ev krîza penabera gelekî barekî giran e ser dewletê hundirê derdorî Sûriye û bi taybet Ewropa jî. Lê îro Rûsya dixwaze gavekê bavêje bêhtir bi aliyê Urdun û bi aliyê Libnanê de ji ber îro ew nerînên dewleta ne wek hev in. Lê nerîna îtîlafê divê ev çareseriya nakokiyên vegera xelkê penaber di bin sîwana Yekîtiya Netewe û Mufewidiyel Ulya Lillacîîn de bê û ew şert û mercên biryarên pê sala 1951 û 67 gelek movikên penaberiyê divê şert û merc pêk bên heta ku vegere. Lê weke armanc kes ne dijî ku vegerê ser xaka xwe jiyan bê. Lê divê ew şert û zemînê jiyanê û selameta va kesa û çawa esbab û sedemên ku xelk derketine evana jî armancê Rûsyayê ku dixwazin û xeyrî Rûsyayê dixwazin îro şerê şoreşa Sûrî û armancê şoreşa Sûrî yek rûxandina Beşar Esed û îro di meydanê de teror bû piştî ku nêzîkbûna terorê xelas be îro kaxezeke dî pirsgirêkeke dî mesela penabera dikin îro ew qonaxa penabera xistin pêşiya çareseriya siyasî. Divê çareseriyeke siyasî hebe û piştre jî îadetul a'mar û zemîneke ava bê hingî xelk penaber vegerê ser xaka xwe. Baş e mamoste, Rûsya lezbûnekî li vê projeya xwe dike. Ku dibêje wê di demekî diyarîkiraw de destnîşankirî de bikare vê projeya xwe li ser xakê bi cî bike. Hûn hûn çawa dibînin Rûsya wê bi ser bikeve? Rûsya hewldan dike yan îro li meydana Sûrî doseya Sûrî Rûsya gelekî xwedî bandor e û xwedî rol e. Evana kes nikare înkar bike û ji ber vê yekê jî îro civîn dibin di destpêka vê mehê ya tê wê dewletên garantor li hev rûnin li Tehranê. Piştre jî civînek heftê heyva niha di gebel çar dewleta, Almanyaya, Fransaya, Rûsyaya û Tirkiyaya ji bonî ser pirsgirêka va penabera danûsa. Lê heta niha raya giştî ne hemû dewlet weke hev difikirin. Amerîka tekez dike divê çareseriyeke siyasî hebe û hinek dewleta jî erê nekirina. Lê hinek dewleta jî gotiye erê û hineka jî bêdeng mane. Heta niha ev wek hewldaneke Rûsya lê di baweriya me de Rûsya wê bi ser nekeve, wê nikaribe bike, ji ber ku evana divê çareseriya siyasî beriya çareseriya pena yek banaberî encamê şerê krîza heft sala li Sûriya çêbûa, ji ber vê yekê jî Beşar Esed wextê ku bimîne li ser hikûm û ev xelka vegerin bê ewlehiyê û bê garantiyê wê çawa jiyan bikin, wê jiyana we hê di metirsiyê de bê û bi taybet jî hîna jî ew Penaberiyeke hundirî heye. Yanî îro hundirê Sûriye de demografiyeta penaberiyê hatiye guhertin û divê ew çareser jî çareser bê beberiya penaberiya derve. Baş e mamoste, eger em li ser helwêstên navdewletî rawestin, Amerîka heta radeyekî bêdeng e. Çima? Yanî çima bêdeng e? Ev tê wê wateyê ku dosyaya Sûriyê ji Rûsya re hiştiye? Ne ku bêdeng e, yanî îro ev wek me got yanî dewlet di alî ne, aliyê garantor Rûsya û Îran û Tirkiye bi hêzekê re ne, bi encamê levhatina Sûçî û Astana û hinek dewletên Amerîka û Almanya û dewletên Ewropa û dewletên Ereba bi hev re wek aliyekî ne. Lê Amerîka dawî ew tifaq û lihevkirina ku Bi Rûsya re li hev dikin. Ne mumkin e Rûsya bê gav Rûsya Amerîka re bavêje. Helbet Amerîka û Rûsya nakokiyên wa hene li ser neqşa Sûrî. Lê heta dawî di avakirina pêşeroja Sûriyeyê de di tiştna de yek in û di tiştna de ne yek in. Lê bê bandora Amerîka ne mumkin e Sûriye Rûsya ev gav avêt bê. Evana jî divênê wek analîza lê wextê got dema Amerîkî dirûnin Beriya demekê rûniştinek bi rûniştineke fermî bi Amerîka re bûn. Dibêjin divê em çareseriyeke siyasî bibînin. Divê çareserî di bin sîwana Cinêv de bê, biryara Yekîtiya Netewa de bê, 22 54 û hingî jî pişt re jî ciwa xala penaberî bê. Îro ew diyar dikin bê gelo heta kîjan astê encamê tifaqiya Helsinkî û Potîn û Trump li hev kirina. Îro neqşa Sûrî û berjewendiyên ser xaka Sûrî bi rastî îro leyîstikeke dewlî ye. Pîvanên dewlî ne îro qedera Sûrî nema qedera destê xelkê Sûrî û ne jî Beşar Esed biryara pêşeroja Sûrî dide. Baş e mamoste eger em li ser rewşa Idlibê rawestin tu dibîne ku çareseriya Idlibê wê çawa were kirin? Wê bi şer be yan jî wê bi şêweyekî siyasî were çareser kirin? Gelek sînaryo hene, avana jî wek analîze ne. Hûn dizanin Astana, Tifaqiyatê Astana Xifd û Tes'îd 13 nuqteyê Tirkiyeyê li Idlibê hene. Û Rûsya û Tirkiye jî gelek berjewendiya wan nêzîkî hev in. Amerîka û Tirkiye jî berjewendiya wan cih nade yek in û cih nade tersî hev in. Lê îro sînaryo gelekî berbiçav divê çawa karibin îro ev hêzin tundrew û teror hatine li Idlibê kom bûne û îro şerek li Idlibê bê wê gelek bandor li hundirê Sûriyeyê û bi taybet li bakurê Sûriyeyê bike. Ji ber vê yekê sê melyon heta sê melyon nîv xelk hene Lê vêce çawa wê karibin Heyet Tehrîr Şam, Cebhet El Nesra û Qaîda ê giro ku kom bûne li hundirê Idlibê wê çawa çe gelek sînaryo tên behskirin. Sînarya herî behs dibe ve dema ku şer çêbibe lê gelo şer wê çawa kin divê ev şera jî Rûsya tê de be. Heke ku şer kir Rûsya û Tirkiye wê gelekî tersî hev bên û rejîm û Îran jî dixwazin şer bikin lê Amerîka jî heta dawî dibêje bere çareseriyeke aştiyane bê. Lê di pêşerojê heta niha ev tabloa heyî Bi rastî tabloke gelekî kompleks e. Heta heyva yazdeha dawiya vê meha niha heker prose aştiyê û siyasî di Cinêvê de torek dî dest pê bikir û encamê tifaq civîna Tehranê û ya ku îro li Tirkiye li Enqera bû hûn dizanin jî doh û pêrekê civîneke di navbera serokê wezîrê wezîrê derve yê Rûsya û Tirkiye ino gotin ino ew cihekî teror e divê bi çareserî ev teror bê hilanî lê gelo ew teror jî divê bi awanekî ku karibin xelkê sivîl bê parastin. Îro bi rastî gelek hewldan hene, gelek nerîn hene. Dawî jî li ser masa Enqera. û Mosko û Astana yê Tehranê wê ev yek behs bibe û taybet jî Amerîka û tifaqatê û nakokiyên ku îro di navbera Amerîka û Tirkiyeyê jî bi gelek tiştan de tersî hev hatine û cihna jî tifaqatên dî hene lê ewana jî dimînin gorî berjewendiyê va dewleta heker tersî hev hat mimkin bibe qurbaniya nakokiyên berjewendiyê van dewletan. Alîne hene, pirsa min ya dawî ew e, alîne hene dibêjin welatê Tirkiyê hin bi hin piştevaniya xwe ji opozisyonê re radiwestîne û wê rê bide Rûsya û rijêma Esed ku derbasî Idlibê bibe ku bi wê yekê Tirkî destê xwe ji Sûriyê bi tevahî dikişîne. Tu çi dibêje? Ez ne bawer im. Cografya îro şerê ku ew nakokî û meydana li hundirê Sûriye dibe cografyeke mezin bi Tirkiyeyê û dewleta herî ku gelekî bandor û wê tesîr û muesir bê li ser Sûriyeyê, Tirkiyeyê beriya Îranê bêhtir û beriya dewletên dîtir ji ber cografya hevbeş û xelkên civaka sivîl û civaka xelkên pêkhateyên wê jî gelekî de navbera Tirkiye û Sûriyeyê gelekî nav hev de ye. Ne mumkin e çareseriya Sûriye bê Tirkiye bibe û ne mumkin e Tirkiye bêdeng jî bimîne. Helbet wana şerê û û nakokiyên li Sûriye bin, bêguman bandorê li pêşeroja Tirkiye dike û heta niha ti biryareke wilo vekirî û rast û Tirkiye destê xwe ji opozisyonê şîn neşe, na heta niha şêwirmendî û danûstandin bi awakî bi hemû awaya dibe û Tirkiye ji roja roj de jî destpêka şoreşa Sûriye jî helwesta wê zelal e lê tu zanê jî gelek cara Berjewendiya her dewletekê beriya berjewendiya xelkê Sûrî ye. Her kes jî berjewendiya xwe diparêzê û helbet jî evane teqasum yanî hevbeş berjewendiyên dewletan û Tirkiye û Sûriye û xelkê Sûriyeyê bêguman tiştna de digihine hev û tiştna de jî her yekê bi awakî dimeşîn. Gelek spas Mamosta Ebdulbasit Hemû Cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî gelek spas ji bo beşdarbûna te li gel me.